Çaxê xêr temaşanên hêja pê formata nû programa xwe pirs û bersiv em pêşberî we ne. Çawa me gotibû em formatekî nû tînin ser televîzyona Laliş. Kî derê her kesê temaşevanên me dikarê pirsê xwe bişîne mêvanên me re û bersiva wan pirsa ji mêvan jî bibe. Çawa me eyan kiribû mêvanên me yekemîn bi vî formatî programa pirs û bersiv parlamenterê Yekîtiya li Ermenistanê Rostem Bakoyan e. Xêr hatî. Ser çav hatine. Seyda bas bike gelo formata vî coreyê ku em bername hazir dikin ne zehmet e? Yanî cemaet pirsê xwe dide, em bêjin gelek pirsên tûj hatine bona te. Gelo tê çawa bersiv bidî û ne zehmet e sa eşkere vekirî xeberdî tevî cemaeta xwe? Hûn xêr hatine. Gelekî balkêş e, gelekî heweskar e vê formatê ve çimkî ew pirsê têne dayînê hima vê bernama we de temaşevana girê didin tevî mêvanê we. Ne wisa ye wekî ew pirs bêne gihartinê. Yanî temaşevan divînin çi cureyê ew bername rastî tê derbaskirinê û ev formata hûn didine derbaskirinê qurna 21ê de vê gavê gelekî aktual e em dibêjin. Yanî sava vê zemanî ye hema esey. Rastî gelekî balkêş e û gelekî rast e. Ez hesaf dikim. Em bawerin wekî tê rast bersiva hemû pirsî bidî. Yanî Tiştekî wisa tune wekî em bêjin. Em navêjin wekî tê me bixapîn yan çi yanî vekirî em xeber didin. Hergê pirsên tûj hebin hinekî vekirî çimkî cimata Normal e. Normal e xebat xebata me û normal e wekî cimat pirsê tûj bide. Em dest pê bikin pirsê xwe em bêjin ku Miradê Sûren ji Yaroslavlê nivîsiye pirsekî me reşandiye li ser WhatsApp yanî ser telefonê me reşandiye. Mirad dipirse, Em gişk baş zanin wekî evî demî ku dinya diçe ber bi pêşveçûyîne ber bi globalîzasyayê gelek çetin e xaykirina sifeta milet yanî rê, rizm, edet û teqelîtên milet. Bi dîtina we, Ermenistanê çawa ew hemû tişt tê xaykirin? Û xênî wî yekî herge tê xaykirin, ew gavên ku têne kirin, yanî ew xebatana ku têne kirin, gelo bes e wekî Ermenistanê de rê û rizm êzdiya yan sifeta milet êzîdî xaykin Ermenistanê de? Her kes kin cawa we bidim, gere bêjim na, ne bes e. Lê her em pirsê de gelekî kûr bin, gere bêjim wekî em her binêrin temamiya dinyayê de Êzdîxanê me ku êzdî jiyana xwe derbas dikin ji wetanê me der, lap baş û lap nêzîkî qirarê milet Ermenistanê de êzdiya ew qirar û êzdiyatî xweyî kirine. Gere bêjim zeman têne gihartinê û her qurna bîstî de ew destpêka qurna bîstî hetanî salê 50 ew normal bûn pey re jî hevek dîsa baş bû û salê 90 dest pê kirî zeman hate gihartinê dewleta Sovyetiye berê de warguhastin pêş de hat û dewlet serbest bûn. Li wî wextî de dest pê kirî gere bêjim yanî problemê teze pêş de tên û qurna 21 de problemê hê nû pêş de hatine û ew stratejiya ku miletê me wî va pêş de diçû niha ew têrê nake. Wekî em bikaribin tevî zeman pêş de herin. Her dem problemê nû pêş de tên û em gere bikaribin ber wan pirsa, ber wan problema bigirin. Yanî her dem lazim e xebat, her dem, her sal lazim e tu cûrê xebata xwe tezekî. Bele. Dîsa Mirad, Miradê Sûre nivîsiye. Em bêjin wekî pirsên me bi zimanê Rûsî hatine, me tercüme kiriye, dixe me hinekî farqê hebe lê fikrê pirsê em didine te. Dîsa Miradê Sûren dipirse, pirsa tu da pê fikrê gelek çelekvanên êzdiya ku tevgerê dan yanî şixul dikin, cihalên êzdiya, ciwanên êzdiya gelekî pasîv in di nava karên civakê de yanî nava karên xweykirina kultur, ziman, erf û edetên êzdiya. Li Ermenistanê çi kar tê kirin wekî ciwanên êzdî zêde têkevne di nava wan kara de? Yanî Mirad dipirse gelo kombûnê we derbas dibin tevî ciwanên êzdiya wek konferens, semînar têne kirin wekî çihal jî zêde bikaribin întegrê bin nava emr û jiyanên êzdiya? Binêrin têne derbaskirinê lê ça lazim e sava me bi fikrê me va wisa nayêne derbaskirinê. Lê gere bêjim Hetanî sala mesela sala 2000. 80 niha daha em gere bêjin curekî mayîn bû û piştî li wir gele keç û xortê me hejeke nû ya em bêjin cihala ya genca dest pê kir û li pey re em bêjin wekî wisa pasîv bû çatê gotinê Ez îznê bidin qayil nîvim tevî wê yekê çimkî piştî li wir em dinêrin her ew jî dîna xwe bidinê de wê bivînin wekî rastî aktîveke cihalê me Êzdiya Ermenistanê de pêş de hat û rastî wargihastin jî kire nava Ez bêjim sûretê Êzdiya û Ermeniya destpêkirin curekî nû me qebûl kin. Wekî em bêjin timê wisa pasîv bûye û wisa pasîv pêş de çi ne wisa ne. Lê ez bêjim ew xebata tê kirinê têra me dike îznê bidin bêjim na têra me nake gere hê aktîv rastî bê xebat bê kirinê. Lê tiştek jî heye. Wekî em bêjin hemû tevayî wî karî bikin karê miletiyê, hûn zanin bendena her kes ser fikrekî ye û her kes strategiya wî heye. Rastî lazim in kom, lê cuda cudabûna fikir jî lazim e wekî cuda cuda ew bikaribin her yek curê xwe ve pê stratejiya xwe ve karê xwe pêş de bibe. Li li wî wextî de em dikarin bêjin edî ew jî pêş de tê yanî konkurensiya jî pêş de tê. Her kes dixwaze ew pêşî ve û ew tiştekî gelekî baş e. Rast ew gelekî tiştekî rast e. Tu dixwazî hê gelek kar bikî, ew dixwaze hê gelek kar bike. Û kengê hene çend em bêjin kom Aqasî hê silamet ew fikir wê pêş de here. Belê. Lê kekê birayê Mirad pirsîbû gelo semînar, konferens têne derbaskirin wekî yanî hûn hevdîtinê xwe tevî cihalên êziya derbas kirin. Lê ez hinekî zêde kim pirs yanî nek tenê cihalên êziya dixe me tevî miletê êzidî hevdîtinê wek derbas dibin? Hevdîtinê me derbas dibin. Ez bêjim piraniya wê ser rûpela min e Facebookê jî tê kifşê. Her hîv em ez diçime gundê Êzdiya. Van axiriya hevekî karê min girêdayî diaspora me Êzdiya ve û se jî Şengalê ve bû. Gele wext min devre dida derbaskirinê. Van axiriya her hîv nîbûye çûyîna min lê hîv hebûne wekî du cara çûme. Rastî miletê me hatime û civîn hebûne. Berî wê yekê me elametî bela kiriye wekî ez ê rastî miletê me bim û ez ê rastî milet hatime. Pirs û problemê wan me bihîstine çi tişt çi tişt dikarin wî wextî de wan Gunda de, gundê Êzdiya de yan ew cihê Êzdî dimînin li wir dikarin bêne derbaskirinê û bêne kirinê. Em dîna xwe didinê tev tev hev enene dikin û pey re jî em karê xwe pê tînin wekî bikaribin wan tişta pê bikin. Belê. Em razîbûna xwe tînin. Kekê Murad Rayekî pirsê xwe şandibû. Em derbas bin pirsê Pîr Kasanyan. Kasoyan bibaxşînin, xisûr efû bikin. Em bêjin wekî gelek pirs hene ku nav û paşnav dixe me rast nîbin. Yanî çawa vir nivîsare ez wisa dixwînim. Normal e. Pîr Kasoyan dipirse, Bona me êziyên Ermenistanê lazim e rêxistinekî ku wê rastîka bixebite, kar bike. Yanî rêxistinekî ku wê silametî be, silamet be. Nek tu reklamê xwe bike û tiştekî rastî neke. Paşê jî Pîr Kasoyan pirsa xwe berdewam dike, Dibêje wekî rêxistinên Ermenistanê yanî alîkariya hiqûqî nadine cimata xwe, tiştekî nakin û dibêje wekî ez zanim çi tevgirêdayî Ezîzê çi tevgirêdayî Ezî Emer e hûn xeber nadin ser van pirsa lê min tirê îdî wade ye ku ev pirsa bêne bilindkirin. Pîrgasoyan dipirse, Ez jî dixwazim pirs kim gelo çi ra wekî çi tevgirêdayê tev Ezîzê Emer e hûn xeber nadin? Û zêde çi ra Ermenistanê tine rêxistinekî tam, kîjan wekî wê pirsê hiqûqî alî miletê xwe bike û pirsên mayîn jî wê timê kêleka miletê xwe hebe. Ça ser wext bûn para pêşin ya pirsê ew bû wekî teşkîletek yan Tam lazim e. Komek lazim e ku ew bikaribin pirsê hiqûqî û ser jî pirsên mayîn yanî. Zanin tiştekî wiha heye, wekî em bêjin miletê me alîkariya wê komê dike yan. Wan kesa dike kêsava milet kar gere pê bîne û wan tişta nake, em dikarin wan sûcdar kin yan em bêjin çima ew wan pirsa pêşda navin yan wan alîkariya nadin. Lê gelo em zanin qewatê wan teşkîleta çiqas in wekî em ji wan çi dixwazin? Ev ev hemû pirs in gere em rast nêzîkî wan pirsa bin. Gelo hene mecalê wan ewna dixwazin bikin û nakin yan mecalê wan hene û ew nakin? Ez wa dikarim cawa wê pirsê bidim lê em ji teşkîletekê bixwazin em bêjin tu çima van tişta nakî? Îzna me tune wekî em bêjin tu çima nakî? Her ew ser ji bê alîkarî wan tişta dike, ew rêya xwe dibîne wisa ça dikare wan tişta bike yan ça dixwaze wan kara pê bîne. Lê her ji alîkarîkê ji cîkî distene mesela granta distîne ji devra û rêke başqeva pêş de diçe, rast e em dikarin wê yekê bêjin wekî Çima ev tişt nayêne kirinê? Her hene teşkîletê sa ez hêvî dikim hûn min re bêjin û em jî belkî cawa ji wan bixwazin ew cawên pirsê me bidin çima wisa nîne. Çi dimîne para duda ya pirsê çima behsa Ezîzê Amer xeber neda? Bixwînim, çi tevgirêdayî ye birêz Ezîzê, çi tevgirêdayî Ezîzê Amer e, hûn xeber nadin. Ez dixwazim serwext bim. Lê paşê berdewam dike, lê ez hêvîdar, lê ez texmîna min îdî wade ye ku ew pirsana bêne bilindkirin. Gelekî baş. Ez dixwazim serwext bim. Mesela çi tişt heye girêdayî Ezîzê Emer wekî ez xeber nadim, çi heye wekî gere bê xeberdan ez xeber nadim û çi heye gere bê kirinê Ez ê Emer va ez wan tiştan nakim. Ez hevekî baş nikarim wê pirsê ser wext vim. Mesela çima gere xeber dim? Manî çi ye wekî ez gere xeber dim? Texmîna min Aliyê başiyê va gere xeber dim, aliyê sûcdariyê va gere xeber dim. Texmîna min girêdayê ser wî yekî wekî em zanin Ezîz Emer jî xwediyê rêxistinekî Êziyayê li Ermenistanê yanî dixeme pirs hatiye danîn ser wî fikrî wekî ew rêxistin jî baş karê xwe nake û bo newra xeber nadin. Yanî em ê em ê hîvî pîrgasoyan bikin bira carekî jî pirsa xwe hê Yeqîn ke. Yeqîn ke wekî Temam gelekî baş lê wekî bêjim mesele hene pirs wekî bi fikrê wan rast nehatine kirinê û lazim e em Bizanvin çima ew rast nehatiye kirinê ser çava bira me re bêjin. Lê ez tiştekî sa nafînim. Ez karê xwe pêş de dibim. Em hêvî dikim wekî Pîr Gasan Ser çava erê. Berfire binivîse. Em behsa Yekîtiyên Ermenistanê dikin vir pirsek jî hatibû ji Armenê Îşxan xwe xwe bineliyê bajarê Moskovê Rûsyayê. Armenê Îşxan razîbûna xwe tîne televîzyon yanî pirs gelekî mezin e wekî nivîsarname gelekî mezin e. Ez ê bizvirim ser pirsê. Razîbûna xwe tîne xebata me televîzyonê û bona vî bernameyê taybet. Wisa jî dibêje behsa Nemir Mîrzê Apê Çolo dike, dibêje ku mirovên wisa di nava dîroka Îzya de gelekî kêm in. Texmîna min her kesî wê tev fikrê Armenê Îşxan qayl be. Û pirsa xwe dide, divê gelo hûn çawa tuşmîş dibin? Lazim e ku gundekî Êzdiya yan mektebekî Êzdiya yan kûçeyek ser navê Nemir Mîrzê Çolo bê navkirin. Zêde hûn ça difikirin ew pirsa bîne parlamentê û çawa dikarin parlamentê de bidine qebûlkirin ev pirsa? Kwekî gundekî Êzdiya yan mehelekî yan îşkulekî ser navê Nemir Mîrzê Çolo bê navkirin. Ez difikirim hêja ye û ez difikirim gere bê kirinê. Wê yekê re 100% qayîl im. Em gere meznê xwe û em gere ewledê êzdî ew ê êmekê wan rastî ser miletê wan heye em gere qîmet kin. Em ê çi cureyê qîmet kin? Em gere wê yekê serwext bin. Rast e rêkê didine ber me wekî gundek yan mehelek Kolanek yan nizanim cîk wisa bê kifşê. Ez ez difikirim ew tişt gere bê kirinê, dikare û dikare bê kirinê ew dikarin em tev mala Mîrzê Çolo jî malbata Mîrzê Çolo jî xeber din û em dikarin vê pirsê ve. Tevî milet jî xeber din û belkî em biryarekî bikaribin bidin ku em ku dixwazin wî tiştî bikin, kê derê ew tişt pê kirine. Tu fikreke gelekî baş e ku di rastî dikare bê kirine. Lê çi dimîne wekî ew pirs gere bê parlamentê û parlamentê de biryar pê dayîne, gere bêjim ev pirs parlamentê ve girêdayî nîne. Ev wisa çetin nîne. Lazim em milet ve biryarekî bidin em çi dixwazin û ew pirsê bê sêrî ez hazir im wî karî ve jî bixeftim. Gelekî baş. Birê Rostem, vira pirsekî hatiye, me destpêkê de jî got wekî pirs hene gelekî tûj in. Ez hazir im. Ez hazir im. Kengî destpêkê de kengî we me re tel kir û we got wekî formata vê bernameyê vî cureyê ye û pirsê tûjê jî hevin. Min re rastî balkêşe hewas kir û ez vê yekê rast dibînim û ez hazir im cava wan hemû pirsa bidim. Pirs dîsa me re hatiye ser WhatsApp, telebextiyarek nav nehatiye nivîsarê kê me re şandine. Lê pirs wî corê ye. Rostem Bakoyan ku bû parlamentarê Êzdî, milet piştgiriya wî gelek kir, taybetî diaspora û gelek kesên zengîn dewletî alîkariya madî, fînansî Rostem re danîne hetanî yanî vir nivîsên avtomobîl yanî erebe em dibêjin. Erebe jî jê re kirîne. Min ê bixwesta bizan biya ew erebe ji ku hatiye û çi erebe ye gelo û min ê bixwesta bizan biya gelo diaspora Êzdiya çi ve alîkariya min kiriye wekî ez bibime parlamenter. Diaspora Êzdiya û di nava diaspora de kêlekê ji nivîsarê Ewropa yanî miletê me yê Ewropayê. Ez gere bêjim diaspora Êzdiya Sava wekî ez ê derbazî parlamentê bim û ne tenê diaspora êzdiya, tu êzdîkî alîkariya min nekiriye. Ev biryar hatiye ji aliyê partiya ez tê de me, ew biryar hatiye ji aliyê wan hatiye dayînê û wan kifş kiriye wekî rastî ez gere tevî wan Gava siyasiyê de pêş de herim, bimeşim. Na her ewna derbazî parlamentê de nebiyana yan bibiyana partiya du da parlamentê de ez ê derbaz nebiyama. Lê ez gere bêjim ez razîbûna miletê xwe jî tînim ku kengê ev biryar ji aliyê partiyê hatibû dayînê Miletê me yê Ermenistanê, Êzdîxana me ya Ermenistanê rojekê civînek da derbazkirinê û ez jî teglîf kiribûm û gele teşkîletê Êzdiya û gele miletê me jî piştovaniya vê yekê kirin, wana qayîliya xwe da û wana jî piştî wê yekê rastî daxwaza xwe ji wê partiyê dikir ku ez tevî wê partiyê Pêş de herim û miletê xwe bidime kifşê. Vê yekê ez dikarim bêjim, lê ya duda wê xirab nîbiya wekî rastî erebek vata dayînê sa ew biya ev henek we re bêjim lê na gere bêjim tiştê sa nehatiye kirinê, tu erebe min re nehatine dayînê, tiştekî wisa nehatiye kirinê, lê gere bêjim xeberdanê aha Em ê timî bibên. Ne tenê ev xeberdan, carina ez xeberdanê sa dibêm wekî xelatê wisa min stendine ji aliyê milet. Ez jî ecêb dimînim. Gelekî ew e wê baş be wekî tu tiştekî wisa lê tu ne tiştê wisa. Ez gere înkar kim van xeberdana û gere bêjim tu car tu alîkariya fînansî ji aliyê tu êzdîkî ve nehatiye dayînê û ez Tu car hêviya wê yekê jî nîne wekî alîkariya fînansî min re bê. Her alîkariya fînansî dixwazim bidin, bira nedine min, bira bidine miletê xwe. Çimkî vê gavê gele ciya ez dest pê kim ji Şengalê, dest pê kim ji kampê Şengaliya û ji her diasporeke êzdiya de gele problem hene û gele êzdî jî têlê dixin rastî gazinê xwe dikin dibêjin Mecalê me tune ne û alîkariya fînansî tu me re bike. Ez gere bijim ez şexsek im kê hikûmetê de dixefte ne bîznesmên e û ez her hîv erê yan perê xebata xwe distînim ez wê ve jiyana xwe derbas dikim û ez hîviya. Tu kesî nîne wekî alîkariya fînansî min re bikin. Lê gelekî balkêş bû wekî min erebe pêşkêş stendiye. Ereba te heye? Ereba min heye. Hetanî ku bibûyayî parlamenter dîsa hebû ereba? Ez gerê bêjim hetanî ez bibûyama parlamenter du erebê min hebûn. Lê niha erebeke û ez gerê bêjim ew ereba heye jî hetanî niha min deynê wê erebê jî dane de. Baş dîsa ji emr û jiyana Êzîyên Ermenistan yanî çiqas pirsên wekî tevgirêdayî Êzîyê Ermenistanê em ê bidin, piştre jî bizivirin ser pirsê xwe yê dinê. Ser paş navekî em bêjin qerperî ya fêk ça tê navkirin hatiye keç û kurên Êzdîxanê yanî wisa hatine xwedanê naskirin. Me re name nivîsîne dibêjin ku Ka pirs kin, Rostem Bakoyan parlamentarê Meclîsê Ermenistanê gelo çi ra nesekinî ser wî pirsî wekî kuştina xortên êzdî ku li Qarebaxê hatibû kuştin çend roj pêş de ew pirsa nehate vekirin, parlamentê de behs nehate kirin ser wî yekî û Rostem Bakoyan kêleka miletê xwe nesekinî. Karin behs bikin. Çira kêleka miletê xwe nesenî? Asayî. Dixwazim serwext bim çi cureyê gere kêleka miletê xwe biseniya ma nesenî me. Mesela min gere şûrek hilda biseniya ma, min gere çek hilda biseniya ma yan ez kê derê gere biseniya ma nesenî ev ew ya. Çinî em temaşevan xwe re bêjin wekî xeberdan diçe bona xortê êzdî ku hatibû kuştinê Artur Acemyan. Acemyan erê. Ez gere mixabin wekî tiştekî wisa qewimî. Artur Acemyan birê min e, miletê min e, xûna min e û gere bêjim kengê malbata Artur hatine ber parlamentê û meşek meşê ve hatibûne ber parlamentê yê ewil wextê Pêş de hatiye xar biye wekî hevdîtinê çêbike, ew ez bûme û min hêvî parlamentara kiriye, deputata kiriye wekî ew jî tevî min xar bin û xar bûne ji koma mafê meriva wekî em serwext bin problem kê çi de ye û em çiva dikarin alîkariya miletê xwe bikin. Ez bêjim ez kêleka miletê xwe bûme, ez kêleka malbata wan bûme û Çi xebata min ve girêdayî ye, ez wê ve sekinî bûme. Hene tişt, hene derece wekî ne parlamentara ve girêdayî ye, ne serokwezîr ve girêdayî ye, ne mesele wezîra ve girêdayî ye. Ev pêşezanê wan şixula hene, polîs e û wisa jî ew ê başqe hene ku ew gere mijûl bin, wî şixulî ve mijûl bin û vekin. Ez hîvîdar im ew şixulê bê vekirinê. Kengê malbata Artur hatibûne parlamentê, piştî wê yekê ez tevî partiya me û mezinê partiya me em rast hatine û me ev pirsa enene kiriye, me xeber daye. Wana jî ez dame bawerkirinê wekî tu şixulek wê dadayî nemîne, isa jî ev şixula sedîsed wê bê vekirinê û ez hîvîdar im wekî ew şixula rastî wê bê vekirinê. Ez tiştekî wisa nabînim wekî ez kêleka miletê xwe nesekinîme. Sekinandin vî cureyê ye kengê me va girêdayî vê pirsê de Ez gere pey van pirse herim, mesele bizanvim ev şixul çiqasî pêş de çûye û gihîştiye çi derecê. Van tişta em dikarin bikin û em dikarin mesele vê şixulê kontrol bikin. Çiqas qewata me heye û çiqas qirar destûrê dide. Lê ji wê zêdetir wekî ez bêjim ez gere herim wî şixulî vekim yan ez gere herim bêjim parlamentarek gere here bêje ev şixul gere sê rojî dinê veve tiştekî wisa ew bêqirar e. Her piştî sala 2018 de em zanim înqilaba qedîfe hatiye qewimiye Ermenistanê de û piştî wê yekê her qirar rastî têne xweykirinê û ez rastî baweriya min heye wekî ev şixula jî wê bê vekirinê. Piştî hatibûna parlamentê kengê min malbata Artur qebûl kiriye û dîsa parlamentarê me xar bûne û qebûl kirine. Piştî wê yekê ez bêjim ez çûme min serxweşî jî de malbata wan ez. Şînê de jî ew borcê min e wekî min hesab kiriye ez hazir bûme. Eydana de jî ez hazir bûme dîsa borcê min bîye min hesab kiriye. Ez dîsa dibêjim Artûr û xortên nona Artûr her êzdîk ew birê min e û ez kêleka wan sekinî me. Sekinandin wî cureyê dive ki hingê tu çi mecal destê te de heye tu wan mecala ve dikarî kêleka miletê xwe vî. Yane em ravin populîzmê ve mijûl bin û ravin ber kamera bêjim û tiştê wisa bêjim ku destûr tune ez wan tişta ve mijûl bim, ev yek ne rast e. Ez ê qedrê miletê xwe kevim ya ewil çimkî ez ji vî miletî me, ez êzdî me. Ya duda ez ê tiştê wisa bikim ku rastî ne layîqî Meriva ye û ne layîqê mêra ye. Ez vê yekê dikarim bêjim û gere bêjim jî piştî rasthatina parlamentara kengê hatibûne parlamentê malbata Artur ber hikûmetê jî dîsa meşek çêkiribû rê dadan wekî ew dixwazin rastî serokwezîr bin û problema xwe dengê xwe bigihîne serokwezîr wekî ev şixul nayê vekirinê lê hûn jî helbet haş pê hene wekî serokwezîr qebûl kir nexşekî gelekî baş qebûl kir û wan serokwezîr jî careke dinê malbata Artur da bawerkirinê wekî tu şixul dadayî namîne sa jî ev şixul berdewam dibe niha meşê wê rojekê rastî Dê bigihîje dawiyê li vê gavê ew şixul pêş de diçe. Tiştekî din ê erê tiştekî din ê zanin wî şixulî de hene ez bêjim niqitk wekî ew gere dadayî bimînin. Û ew şixul gere dadayî bimîne wekî rastî bikaribin şixula xwe rast pêş de bibin. Qirar e destûr tune tu wan yanî nuansa vekî lê Em çi dimîne wekî em haş pê tune ne û destûr tune em wê yekê bikin, ez difikirim ev ne rast e. Lê çi dimîne ez kêleka miletê xwe me yan kêleka ne miletê xwe nînim, ez gere bêjim ev 15 salê dawiyê min gele cara îzbat kiriye ez kêleka miletê xwe me yan ne kêleka miletê xwe me. Belê. Em niha jî bizvirin ser pirsa ku tevli Ermenistanê girêdayî nînin. Taybetî ser rûpela me Youtube pirsek hatibû. Êzdî Êzdîxan dinivîse. Yanî navekî fêk e lê pirs hatiye em dibînin lazim e ke ew pirsa bê danîn. Êzdî Êzdîxan dinivîse. Îro Îran îro qewatekî mezin e di nava Rolata Navîn de. Û bi dîtina min lazim e wekî Êzdî eleqetiyê xwe tevî Îranê çêbikin bo navakirina avtonomiya Êzdiya li Şingalê. Ne ku tevli dewletên Amerîkayê, dewleta Amerîkayê yan tevli dewletên Ewropayê. Çimkî Îranê re jî wê dest bide avakirina avtonomiya Şengalê. Bal ku Şengal dikeve orta sînora Şîa û Sunniya. Yanî em zanin, hûn baş zanin derece bona çi diçe. Fikrê te dixwazim bibin ser vî derecê. Yanî çawa tu şimîş tu nêzdî gelekî tev Îranê bixebitin, wekî bikaribin avtonomiya çêbikin û çi pirsgirêk dikare ji wî yekî bê. Taybetî van xulazê jî em zanin rewş çiqas xirab e. Gere bêjim yê ewil êzdî. Kîjan êzdî? Texmîna min vir wekî nivîsarê êzdî yanî bona milet yanî wek fikrekî mezin tê gotin. Em zanin ne rêxistin ne partî tune. Hûn hûn zanin îro gele lîstikçî nava vê tevgerê de hene û Û çend par hene ku pareke her pareke êzdiya hinek ava girêdayî ne. Û em bêjin wekî êzdî gere ya ewil em em sava xwe ser wext bin em çi dixwazin. Ya duda piştî wê xwastinê gere em bizavin em Çi rêyê va gere pêş de herin, çi strategyayê va pêş de herin. Kilî dereqa wê strategyayê ye wekî difikirin tevî Îranê va girêdayî em dikarin meremê xwe bînine sêrî. Lê ez gere bêjim rastî xebat lazim e tevî hemû aliya. Ez xebata Êzdiya û avtonomiya Şengalê va girêdayî dikarim bêjim ku rastî ew fikir gere Têkeve nava Êzdiya çend şaxa ve gere bixeftin. Em zanin rola Îranê Îraqê de zêde ye û em zanin hêzeke Îraqî. Kîjan resmî hatiye ji aliyê hikûmeta Iraqê ya merkezî ve qebûlkirinê ew hêza Heşdilşebî ye û em sisê hîva çilê paşin jî em zanin mezinê generalê wê teşkîletê yan em bêjin hêza qewat hate kuştinê. Ji aliyê Emirka ve. Pareke wê hêzê Êzdî ne. Pareke biçûk Şengalê de bi serkargiya em zanin Xal Elî û em zanin wekî wî aliyî ve rastî tevî Îranê şaxeke çûk ve li şaxekê ve em hat Êzdî hatine girêdanê. Wekî bêjin nehatine girêdanê disa nîne. Lê wekî kar gere bê kirinê gelo Rastî Îran dikare alîkarîke mezin Êzdiya re bîne û em tevî Îranê dikarin wisa bixeftin li ku ew dikarin komeka Êzdiya bikin. Ya ewil lazim e Êzdî serwext bin çi dixwazin. Xwestina wan ew yek e ku Şengal bibe herêmek û piştî wê yekî wê rêva pêş de herin, ew dikare bibe mecalek, ew dikare bibe şaxekî wê stratejiyê. Lê gere ez bêjim tenê ev yeka nîne wekî em gere çi hebûna me û çi qewata me heye em gere dayne ser wê yekê, ser wê stratejiyê. Em gere bêjin em gere bikaribin nexşekî dîplomasiyê rast bixeftin ku Tu Emerka nedî, Amerîkayê nedî êşandinê û tu gere Îraniye jî nedî êşandinê çimkî em dikarin bêjin wekî Amerîka jî dostê me ye, hevalê me ne. Em dikarin bêjin Îran jî dostê me ye û hevalê me ne. Li vî nexşî gere em gelekî nerm rastî bikaribin bixeftin. Wekî ew ew qewata girêdayî tevî Îranê jî em hinda nekin û ew qewata girêdayî tevî Ewropayê û tevî Amerîkayê ew ê jî hinda nekin. Bêyî Ewropayê û bêyî Amerîkayê zehmet e. Lê bêyî alîkariya Îranê jî helbet zehmetiyê pêş da bên. Çend çend rê hene gere wan rêya de gelekî efektîv yanî aktîv êzdî bikaribin kar pê bînin. Rêke we tevî Îranê, rêke we diaspora êzdiya gere bikaribe rast bixefte. Mesele em Ermenistanê de ez her hikûmetê de niha parlamentê de kar pê tînim û ez bikaribim dengê xwe pê hevalê xwe em bêjin Parlamenta Yekitiya Ewropayê de bilind kin yan teşkîletê navnetewî de em bilind kir. Ev mecalan wekî rastî ez dikarim bidime xebatê. Wisa jî hem mesele hevalê min e parlamentar êzdî yê Gurcistanê, yê Rûsyayê, yê Ukraynayê em zanin êdî çar parlamentarê êzdî hene. Ev dikarin rastî wî aliyî ve kar bikin. Em zanin gelek kes êzdî hene qewatê wan mezin in. Esa Nadia Murad e, Murad Îsmaîl e, Hoşang Biroka ye. Gelek êzdiyê me hene. Erê ev başqe başqe gelek qewatek qewat in û her tevayî wê bibine qewateke hê mezin. Û dostê dost û hevalê me jî hene ji miletê mayîn ku dikarin alîkariya me bikin. Dimîne em serwext bin, em çi dixwazin? Em çi dixwazin? Em dixwazin ça temaşevan gotibû em avtonomiyayê dixwazin. Her em avtonomiyayê dixwazin em gere bizanibin bin wê avtonomiyayê de em çi stratejiyayê ve pêş de diçin. Yanî herkê em fikrê te bînin ser nêtekî ne lazim e kêm bala xwe tam tenê ser Îranê. Yanî lazim e hin tev Îranê kar bikin, hin tev Amerîka ya Ewropayê û her dewleta. 100% hemû alî ve gere kar pê kirinê usa jî êzdiyê Îraqê de gere serwext bin ew çi dixwazin. Ya ewil ew gere bizanvin ew çi dixwazin. Dixwazin rewşeke usa ça vê gavê ye û sala 2014 hate serê miletê me rewşeke usa em dixwazin û pêşerojê de jî ew her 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 roj em ê hêviyê bin wekî rojê sa wê bêne serê êzdiya yan em dixwazin Rastî sînorekî bêxoftiyê heve sava Êzdiya ku Êzdî bikaribin xwe biparêzin. Birê Rostem behs hate kirin bona Şengalê. Zû dava, gelekî zû dava pirsek hatibû hê ev bername jî nîbû û çend roj pêş de ev pirs dubare bû. Texmîna min lazim em ew pirsa se bilind kin. Temaşevanekî me xaxa tirêq malaytiya bi rêya telefonê jî rast bêjim ji min pirsî. Taybetî ez dixwazim wekî tu bersiva wî pirsî bidî. Dibêje wekî hûn Taybetî tu gelek cara çûyî Şengalê te dît, Lalişê te dît, çûyîn hatina te yanî te Êzdiyê Nûra dît. Û tirêx Malatya, Êzdiyên me Ermenistana berê, Sovyetiya berê niha ka li Rûsyayê jiyan dike dipirse. Dibêje gelo Êzdiyatî ku hatiye xaykirin? Vir yan ur? Ez zanim pirsekî gelekî yanî Ha bêjim ne norme ye yan çawa bersiva wî pirsî bidî meriv nizane çimkî êzdiyatî hinekî pirsekî wisa ne kî her kes dikare bal xwe xay ke. Lê tê çi bêjî êzdiyatî vir hatiye xaykirin yan wir hatiye xaykirin? Ya ewil ger em bizanin çi ye êzdiyatî? Êzdiyatî ew dînê me êzdiya ye, şerfedîn e. Ew Jiyana me ye, jiyana Êzdî ye, ew rabûn rûniştina Êzdî ye, ew erf edetê Êzdiyan e, ew sifetê Êzdî ye, ev hemû tevayî em dikarin bêjin Êzdiyatî. Lê em gere bêjin gele tişt Ermenistanê rast hatine xweyîkirinê. Çima ne tenê Ermenistanê, cem Êzdiyê Serhedê hatine xweyîkirinê. Hûn binêrin em sede sala ji wetanê xwe, axa xwe ye pîroz em dûr ketine, lê vê gavê em her dik ji wek Êzdiyê Serhedê ez difikirim ne xirab em gelekî baş dikarin Êzdîkî ve tevî hev biaxivin û xeberdanê xwe pêş de bibin. Lê ez gere bêjim wî alî de her em rastî Êzdiyê xwe ye Îraqê tên gele cara tu Cem mezina rastî êzdîkiya me xas maye hila. Cem qewilbêja jî ew tişt maye, cem feqîra jî gelekî baş maye. Lê em cem nisla teze tê em dinêrin gelekî xirab e zimanê wan, êzdîkiya wan, ewna gelekî erebî xeber didin û xeberê wan xeberdanê wan de ew xeber du pa erebî ne. Ev tişt em dikarin bêjin Ermenistan cem Êzdiyê Serhedê hatine xweykirinê. Lê ez gere bêjim van paşwextiya dî qurna bîstiyekê de gelekî vire jî ew tişt têne hildanê. Jî gelekî Ermenî nav xeber didin. Erê ji aliyê dîn ve em gere bêjin du pa wira gelekî baş wira hatine xweykirinê û ez gere bêjim ruhê Êzdiyatiyê ruhê Êzdiyatiyê rastî cem Êzdiyê me Îraqê hatiye xweykirinê. Tu kengê zarokê wan jî dibînî ew zarane jî ruhê Êzdiyatiyê cem wan heye û ew dikarin wî sînorî xwey kin. Lê ez gere bêjim mixabin cem Êzdiyê me li kur hevalê me ne û cem Êzdiyê Serhedê ev tişt wisa nehatine xweykirinê, wisa nayêne xweykirinê ça cem wan. Dilê wan rastî gelekî dişewite. Û vê ez dikarim meselekî ve jî bînim. Hûn binêrin, sala 2014 kengê komkujî hate serê Êzdiya, wana sava Êzdiyatiyê serê xwe da, emrê xwe da. Lê hûn werin binêrin Ermenistanê de pareke Êzdiyayê mezin çûye ser dînê başqe. Gelo li wir kengê mirin û jiyana wan danîne ber wan, ew Mirinê qebûl dikin lê êzdiyatiyê xwe îkin. Lê em vira kes wê pirsê dayînane ber me mirin yan jiyan û ji qirarê xwe, ji erf edetê xwe, ji jiyana xwe derdikevin û ber va qirarê xelqê hildidin. Vê yekê ve jî ma gelekî baş tê kifşê ku rastê xwe î kirine. Belê. Wadê me jî digihîje ser dawiya xwe, taybetî pirsên cimatê jî xilas bûbûn. Lê çawa me gotibe formatekî nû ye. Ser Laliş TV yanî programên niha hê tune bûn wekî cemaet pirsê xwe bikaribe bide mêvanê bername. Em bêjin xênî wira me tiştekî nû jî fikirîne. Ser xitma programe tu dikarî yanî banga xwe bigînî me wekî bêjî ez dixwazim programa mêvan programa we. Carekî mayîn yan çend program şûnda filan kes be. Yanî dikarî nav û famîlekî îstiya, nav û dek yan nizam kê hebe tu me re bêjî û pirsê xwe çi pirs dixwazî wekî em jê re bêjin em ê ew kesî teglî wî ser bernama xwe bikin û pirsa te bidine wî. Yan jî tu dikarî pirsekî bidî me em jî bersiva te bidin. Kerem ke. Hûn ê her hûn destûrê bidin ez ê du pirsa pirsekî bidime du kesa. Kerem ke. Çima? Çimkî her yê ewil bikarive hûn bikaribin bigihînin vê pirsê bigihînine ser çava. Herina bidine yê du da. Her yê pêşin jî hûn bikaribin yê du de jî bikaribin dîsa ser çava. Ez pirsa xwe didime Zelîm Xan û didime xortê me yê Êzdî kê parlamenta Ukraynayê de hate bijartinê wek parlamentar, wek deputat kîjanî ez bimbarek dikim. Pirsa min her van her parlamentarên me re ev e, herdek hazir in, ew hazir in Tevî parlamentarê Êzdî mesele yê Ermenistanê, yê Îraqê, yê Gurcistanê ev her çar yan ev her pênc tevayî bikaribin sava miletê xwe kar pê bînin. Civîna bidine derbaskirinê û kar bikin. Gelekî baş em bêjin wekî em ê hewl bidin. Yanî em soz nadin lê em ê hewl bidin wekî ew kesana bibine mêvanê programa me yan hema bersiva pirsa te bînin pêş. Heye tiştekî wekî dixwazî zêdekî kerem ke em gihîştine xitma bernameyê. Ez miletê xwe re xweşbextiyê dixwazim. Ez dixwazim wekî her rojeke Xwedê Sava miletê me roja xêrî û xweşiyê ve û gere bêjim ez hemû pirsê ve çi min ve girêdayî ye û xebata min ve girêdayî ye ez hemû mecalî têra qewata xwe çiqasî ve dikarim yan nikarim hilbet ew hûn û miletê me yê mayînê qîmet dike lê ez hazir im û ez wan kara dikim her hene Kar û îş wekî miletê me difikire ez wan tişta jî dikarim bikim, ez hazir im gotinê wan pirsê wan e bilindkirî qebûl kim û wan jî em têkine nava xebata xwe berdewam kin safî kin wan pirsa. Gelekî raz ne. Timoşanên hêja em gihîştine dawiya bernama xwe. Em bêjin wekî mêvanê me Rostem Bakoyan, parlamentarê Êzdiya li Parlamenta Ermenistanê Rast e pirs hinek pirs hebûn ku dixeme gelek mêvanê me bersiv jî nedana em bigotana bibirin derxin çawa gelek cara dicê dibe li birayê Rostem bersiva pirsa da taybetî pirs jî hebûn wekî tev şexsiyetiya wî girêdayî bûn tev kar û xebata wî girêdayî bûn dîsa bersiv da bona çem razîbûna xwe wî tînin û zêde ew giliyên wî ku mêvanê bername me cayî baş e. Çi pirs wan re bidin em ê hewl bidin weke bername hazir kin. Vî gavî em gihîştine ser dawiya xwe, bimînin tevî me, tevî Laliş TV hetanî carekî mayîne.